Dem baş bînerên hêja û xweş tivî di vê xelekê de ji bernameyê Civanê Kewê. Tewerê me yê vê xelekê li ser şi'ra strankî ya digel muzîka folklorî. Mêvanên vê xelekê xêzaneka hunerî ye pêk tê ji her du birayên berêz Demhat Nûrî Ebdal û Bêkes Nûrî Ebdal. Mamosta hîn bi xêr hatin. Gelek spas. Sax bî, silamet bî. Seyda tu wekî yanî dibêjin şair yan jî hozanvanekî eger em bêjin bêne nav babetê stranê yan jî şi'ra strankî. Destpêkê ez hez dikim ji cenabê te bihîzim ka şi'ra strankî çi ye li dev te yan jî ka çi pênase li dev te heye. Belê. Şi'ra strankî li xweş navê xwe bi zelalî diyar e ku helbesteke dibîte stran. Ev strana henê şînî û şadiya bi xwe vedigirîtin. Tu dişêy wekû şadî bikar bihête bikarînan û wekû şînê jî her wisa. Gelek cara ev şe'ra heya strankî tevgerên bûye sombolîk ji tevgerên şoreşê re yê ti şoreşgêraran. Helbesta strankî li def min ez şêm wisa pênase bikim. Şînî û şadiya xwe wergirîtin belê. Belê. Mamosta yanî çi girêdan carê em behsê dastanên me yên wek dibêjin strankî bikin. Çi girêdan heye di navbera şi'ra strankî û dastanên berniyaz, bo nimûne Mem û Zîn yan jî Derwêşê Evdî û heta dûmahêkê? Belê, pitir ew devok bûn. Yê tu wekû Derwêşê Evdî ne, pitir devok bûn. Ev devokê tenê em me heta evroke jî nizanîn kanê xwedanê wana kî ne, belku di berze ne. Lê şe'ra strankî pitir saloxetê wê taybet in, mirovî sansor diket bi kêş û serwayeka sansor kirî. Ev şe'ra heya strankî me gelek rêbaz hebûyne, rêbazên şe'ra hebûyne. Meselen em bêjîn şe'ra klasîk me hebûye, paşan hatiye bûye şe'ra nûxwaz û ya azad û ya modêrn û postmodêrn û nûke dibîtin hindek rêbazê dîtir jî bihên. Heta haykoyê. Paşerojê de belê. Ema şe'ra strankî meselen em ser hindek hindek mîtû de dihête dihête çêkirin ya sans mirovî sansor diketin. Meselen girêdayî hindek birga ye, girêdayî hindek paşgûyên helbestê ye wekû ev milheqên şe'rî. Şe'ra strankî cêwaziya wê li gel yê dîtir ev e. Hema ya dîtir devok in yê di di kevn de hatîne gotin li civatê di kurdewariyê di nav keltûrê me de. Belê. Belê. Mamosta tu tu ji vê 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 babetê çawa dibînî? Tu yanî tu muzîkjen î, tu yanî çawa hestê şe'ra strankî diket? Şe'ra strankî bi derbirîna min ew e ku kêşe û serwayekê bi xwe ve dibînîtin. Di wî demî de ev helbesta henê, ev şe'ra henê ritmekê digel awazek, mîlodiyek Tê li goreyî wê hête danan geleka asan e ya serwer e ji bo mîlodiyê dema tête danan. Tişêk guherîna tê de dikeyî berûva jî vê şi'ra azad dema ku mirov dikete stran di wî demî de tu pêdivî gelek guherîna ritmayî tu pêdivî guherîna gelek meqamayî a ku ew gelek zehmet bît ema eva dî dema ku ji stranê tête berhem înan tête nivîsandin tête afirandin di wî demî de Karê awazdanerî jî gelek asan û sankar dikevîtin, şêdin awaz mîlodiyeka geleka guncayî ji bo vê bidanîtin ev ca çi ritmîk bîtin yan silo bîtin ciyawaziya we mîn te ritmîk. Mamoste yanî bo te bo te asantir e bo te asantir e wextê tu şereka strankî bîniye wekî muzîkjen yanî tu bêhtir çêt ke mîlodiya bo bînît? Bêguman çimku ritmê wê bi xwe digel heye. Bo nimûne tê bêjin helbesteka strangî birgêt wê heşt heşt pêk têt yan heft heşt pêk têtin yan 16 16 ye. Çi rengekê hebîtin vî demî de ev birgêt wê kamil bin. Ev birgêt wê kamil bin. Her demeke ku awazdaner têtin awazekê nû danîtin gelek sanahîtir bîtin eger tu kumpara muqarina wê Hev evê diya wê tê tu li gel helbestek we diya azad bikey bo nimûne. nimûne birget wê çar birge bin dîv de bîte heşt birge dîv de bîte 15 dîv de bîte çar karê awaz danenî gele gele bi zehmet dikevîtin. Wekî wa dastane ku mirov mecbûr e wî demî de hema bi dengbêjî bêjîtin. Gelek stran me yê tên yê folklorî yê dengbêjî bo nimûne wekî rap e hema serek dihête gotin. Wî demî de mirov mecbûr e penayê bo hindê bedin tu neşê awazeka ritmîk ya guncayî gel da. Seyda Cigerxwîn meselen bo nimûne yanî yan jî Sebrî Botanî yan jî Seydayê Tîrêj evana çi pêşkêşî strana kurdî kirîne wekî helbestvan. Belê. Berhemekê mezinê hunerî evan her sê helbestvanê te jê behs kirî ji bo helbesta stranê li pişt xwe hêlaye. Ez şêm bêjim rêka berhemên xwe yên şakar evan her sê helbestvanê te nav lê înan yê şiyayn zimanê me yê kurdî di nava helbestê xwe de parêzin yê şiyayn xizmeteka mezin pêşkêşî janrên edebî bikin di biwarê helbesta stranê de. Heta niha jî piraniya eva helbestên serkeftî, eva stranê serketî dihêne dihêne gotin. Em heke lê binêrîn yên van helbestê di nav birînê te jê behs kirî Tîrêje Sebrî Botanî ye, Cegerxwîn e heta dîma ye. Peyvê di vana daîmen helbestê helbestvanê strana Li peyvit nazik û ciwan û qeşeng gerêtin. Lê ne bi ramana wê êkê ye ku ev helbesta henê ya bê raman û bê wate bîtin. Ne, rehendê fikrî ji dest nedaye. Rehendê fikrî heye di pişt de. Di rê de me ev sehbete dikir, min got yanî ev helbesta dibêjîtin kîjan helbest bo me behs kir bêkes? Ev min gotî ya kê ye tu bêjî peyvit wê. Eva Şivan Perwerî Kî ne em? Gotî. Ne eva di zîndanê de gotî. Belê min bêriya te kiriye bawer kem bêriya te kiriye. Zanî yanî peyvên gelek sade ne wekû te guh lê dibît yê nazik û qeşeng in, rind in, ciwan in lê ramana wan a Em bêjîn bu'dê fikrî gelê gelekî kûr e. Xwe helbesta stranê, sirra helbesta stranê ya di vê êkê de. Seyda çi yanî boçî dibêjine her şi'reka yanî atifî hindek rexnegir dibêjin rastî. Dibêjin her şi'reka atifî bît ew şi're strankî ye. Boçî yanî? Dîtina min dibîtin ne wesa bîtin çimku gelek cara helbesta azad û ya nîxwaz û jî heye ya dilovanî ye. Lê helbesta strankî jî hemîn heman dem de hindek cara ya atifî ye. Berî niha me behsa wê yekê kir, me got şînî û şadiya bi xwe vedigirîtin. Helbet helbesta strankî li gorî serbora wî helbestvanî dimînîtin, ew ê helbesta strankî dinivîsîtin. Meselen pitir girêdayî hestê wî ye. Xwe helbesta stranan pitir girêdayî zewqî ye ser ritmekê. Mesela em ê hîn behsa nexşekî danîn ji bo darêjtina helbestê ka dê ser kîjan birgen vê helbesta henê nivîsî. Gelek cara min xwastiye ev muzîqeka kartîkirinê li hestê min biket, hest û sozdariyê min biket. Min di ber wê muzîqê re xwastiye ez Peyvên vê helbesta henê binivîsim. Ji ber vê yekê ez hevra nînim gel wê yekê ku helbesta stranê tenê helbesteka dilovan e an ya atifî ye. Her di heman mijarê de. Belê. Stewart Mill dibêjît, dibêje şi'ra strankî hemî corê şi'rê bi xwe ve digirît. Belê. John xwe John Stewart Mill Bi felsefa xwe gelek ser têk şêwandin. Heta niha jî tiyûrên wî yên felsefî di zankoyên Brîtanya de dihêne wekû wekû wane ji bo qutabiyên edebî dihêne yê twêjeyî dihêne gotin. Ev boçûnê feylesofan e. Ez ta radeyekî hevra me digel wî de. Çimku niha eger em behsî helbest, behsî strana îngilîzî bikin. Jazz music heye ku di eslê wê de li Efrîqa hatiye, rap e, em bêjîn pop music e. Helbestê wan a, helbestê wan a xwe ser vê kêşa henê, kêş û serwa henê ne nivîsandîne jî, belku helbestê pitir yê azad in, yê nûxwaz in. Lê di gel vê yekê de kiriye stran tenê wekû milheqek an em bêjin kursek çend rêzkekê dîmahiyê bihêne dubarekirin. Lê helbestê kêş û serwa jî nebîne kirîne stran. Dîsa yeke em bihên be nimûna Kazim Sahir bînin gelek stranê Nizar Qebanî yê azad in yê kirîne stran û gelek karîgeriya xwe jî li ser guhdarê stranê heye. Ji ber wê yekê ev hinek tiyûrên felsefî ne. Tu zanî feylesofa daîmen hindek çeq jê diçin. Wê tê de manê şairê navdarê Filistînî Mehmûd Derwîş piraniya şi'rê wî azad in. Yanî şi'rê azad nivîsît û ew şi're hemî yan jî piraniya wan şi're bûne stran û ji layê gelek bijin hunermenda ve hatiye pêşkêşkirin. Bo nimûne Marsêl Xelîfe yanî Marsêl Xelîfe gelek şi'rê Mehmûd Derwîş hemî şi'rê azad bû kirine stran. Belê ev bo min pitir ser sêgoşeya awaz dane. Yanî min divêt ez bigehime wê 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 xalê. Ango merc nîne şi'r kêş û serwa bît heta bîte strankî. Em dihîne ser wê rê, bes bo min pitir ser vê sêgoşa henê rastê tên, ya awazdanerî, ya helbestvanî û ya dengbêjî anku wekû stranbêj. Plato dibêjîtin çi ciwaniyeka rehanî ne, belku ciwantir dibît dema kefte cihê xwe de. Û tu jî kirêt dibî dema ku nekefte cihê xwe de. Li ser felsefeya ciwaniyê di helbesta stranê de hindî ku awaz danere û helbestvan e, du ruh in ji hev du nahêne cudakirin. Ruha sêyem şên bêjîn stran e. Evê evê ku têtin stranê gel de dibêjîtin. Yanî dibine vêrê bo min dibine sê ruh ji hev du nahêne cudakirin. Bi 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 ruhdayîna xwe girêbestekê, îngêçkirinekê îmza dike di navbera êk û du de. Ema muzîke muzîk wexta tê dihête jenîn digel digel wan wê helbestê meselen helbesteke Derbirînê ji êş û azara diketin. Ew tişteke di eksperiyensa muzîkjenî de bi rengekî akademî ew dihêtin zanîtin çi kiraz ji ber vê vê strana henê biketin. Deng her wesa çi dengekî bi çi tebeqekê bêjîtin. Dema stran bi vê hêlê de bihête gotin, ev stran bi vî rengî dibîte bîte stranek ku ji dîroka hunerî ya kurdî re bibîte mal. Xwe berî neha Me behsa Cegerxwîn kir di vê hêlê de, di vî rengî de stran gotîne ji ber hindê stranên wan heta evro ke mayîne zindî. Bel. Mamoste ez dihême layê te ez hez dikim em behsê strana fliklorî yan jî strana fliklorî bingehê xwe yan jî binereta li ser dengbêjî hatiye ewtîkirin. Yanî bê ku tu îxtîsasê bike di aletekî de yan jî di tiştekî de hema yanî îtîmada we ya bitir li ser dengbêjî ye. Li gora boçûna te boçî kurda heta noke jî ew girîngî bi aletê jî nedane. Yanî şêwazê wê wisa strana folklorî yan jî pêdivî nîjenkirinî ye. Nebûna rewşenbîriyeka muzîkî bi giştî di nav civakê de di wî serdemê de ka bo kîjan serdemê dizivirin, hebûna hindê bûye û hebûna aloziyan bûye di wê cografya ku Kurd tê de jiyayne. Ew cografya ku Kurd tê de jiyayne neşiyayne têkelî gelek şaristaniyeta bibin û tiştî bibînin. Hindek amîre û awêze li dev hebûyne evê di wa bi xwe afirandîn. Di biriya carextê em ditêhîn. Bo nimûne pertûka Mamoste Mihemed Heme Baqî em dexînin ku di nav taybet olên evên ku Kurda tê de beşdarî kirî û bûyîne ole wekî Yêzidatî, Rasenatiyê dînên Kurdan e wekî Ehlê Heq tê bînî ku amîrê tembûrê yan bilûrê bi kar îne yan bilûra şivana bi kar wîne. Zêdetir wê de ew rewşenbîrî ew xwendina muzîkê bi wê çendê nebûye ku bilûr Bihête jenîn. Gel wê tonê bihête gotin an veguhastina wê stranê bîtin. Ber vê çendê jî de pitiriya stranê di me dê bînînî ev ê dengbêjî ji wa dastan û çîroka hatîne veguhastin, ev ê ku berî nûke gulê bûn û hatîne bûyîne dengbêjî hatîne gotin. Ema heke em bên bêjin ku rehendek te rehê strana folklorî di wê dengbêjiyê de derdikevin ez dibêjim nexêr bersiva min ew nîne çimku pitiriya cara her karekê ku kurd tê de dike me di berê de kiriye bo nimûne hejandina lanka zarokî ye stran dayika me Dapîrê me stran pê vegotîne em bêjîne nînîk nînîkê di zaroka yan demê karî çûyîne straneka kêşe û serwa jî bûye min got çêkiriye hindek peyvê di safar û sade danayîne derbirîna xwe kiriye ji vê çendê yan stranê di olî me hebûyîne yan stranê di şera me hebûyîne yan stranê di dewata me hebûyîne yan her tiştekê keftiye pêş çavê tu wekî befir çiya şivan bêrîvan Bes bê alet, bê ku aletekî. Bê alet vegêrandin hebû. Da bêjin yê dî vegerê dema gelek cara jî dudik hatiye, duzele hatiye bikarînan, dudik hatiye bikarînan. Ema çarçoveke destnîşankirî de ne wê fikra berfireh, wê hizra berfireh a muzîkê ku digel tonê bihête gotin û dabeşkirina muzîkê hebîtin nexêr hema em şên bêjî berelayî bûn. Vî rengî bû vî şêwazî. Seyda tu tu çi parçeyekî bo me pêşkêş ket wekî bêhnvedanekî û em dê berdewam bin. Dê were can carkirî canê mişnaziyên Xuda xwe dike ez tu canê min ê kirî. Ji vîn bariyê da kehike Soz û peymanê canê me Elên de geşta maçike Dê were can, dê were can, dê were can Dê were can çima ji derdê Durahiyên hev hûn bîne Ji armanc û maç kirina dînê Em li dinê bê bar bîne Ber dawiya hev bê zajînê Ji dil û can da ava bîne Dî were can, dî were can Ger can ber bi kaliyê da çû me ji min ra bêje sûye. Dê bes e êdî vegre ma ev çend sal e tu ku ye. Dê were can, dê were can, dê were can. Dest xweş. Gelek spas. Mamosta ez dê pirsyareka dî ji cenabê te kem. Boçî stran ji hemî hunerên dîtir bîya nasnama Kurdan? Bi dîtina min dîroka Kurdî, mêjûya Kurdî hatiye berzekirin. Cîl bo cîlî, nifş bo nifşî, her çerx bo çerxî. Ev dîroka Kurda bi vî rengî hatiye veguhestin bila ye. Yanî eger em niha bên mêjûya Kurdî dirist ya ku me divêt ku em derêxîn piştrast im 80% mêjû dîroka netewa Kurd dê bi rêka strana bi taybet stranê dengbêjî dê ya dirist dihête destnîşankirin û dihête nivîsîn. Çimku her vê rengê stranê bû ev mêjûya hatiye veguhastin. Ango çawa yanî yanî dîroka kurdî bi stranê hatiye gotin? Bi dîtina min 80% ya wê bi stranê hatiye gotin û bi stranê, bi dengbêjiyê, bi dastana xwe, çîroka hatiye veguhastin bi vê rengî. Û vî rengî bûye nasname jî her. Belê bêguman wextê mêşûr netewekî di strana dengbêjî de bîtin bêguman ez dişêm bêjime te dê bite nasname. Yani ez zanî çawa dibêjim? Ez dibêjim boçî stran, meselen boçî ne roman, boçî ne şi'r, boçî ne sînema, boçî ne meselen hunereka dîtir karîkatêr meselen. Boçî stran. Şi'r di nava me de di serdemî de ku em vedigerin gelek gelek kêm bûyne. Ew şi'rê di salkar bûyne vê di berî bi ku hatîne gotin hema di her demekî de ev şi'ra strankî ya nûke va rehendê dikî bira êş dem hat nûke çi te di nav de berê de bi vî rengî nebûye. Yanî şinika belkî tu tiştê naverokeka dagirtî ji vê helbestê tu bi te destnîşan kirin. Dîtina min Berê de her kareke te dît bo da zarokê xwe bînî da straneke pê veynî da çiye karî li dema karî da me berê nike behs kir da hindek peyva de berê da kê stran vî rengî bû eve vî bi vî rengî ya dîtir ku bêjin roman e eger em bên sehkeyne dîroka kurdî hemiye roman bo kengê vedigerê te bes bawer temenê wê nabîte sed sal jî eger ez bihêm berê xwe deme şe'rê dibînim hindek şairên mueyen me hebûyîn wekî berî 500 sala dibêjin feylesûfê Kurd Ehmedê Xanî yan jî dihên Melayê Cizîrî ew kese nebûyne ku ew destê nivîsînê hebûye bi wî rengî xwendin tune hebû eva ku li mizgefta ve dihate xwendin her kesek nedişiya binivîsît her kesek nedişiya bixwînîtin ber vê çendê jî ew dîroka dihate gotin jî kes jî ew nebûye Xelk rêja xwendinê di nav xelkî bi giştî de ku bikevin de di nav kurda de gelek gelek ve kêm bûye. Ew nebûye eger binivîsît û perdûkxane di mala xwe de hebîtin mubare heta salet belke pênciya şêsta jî te li bajarekî wekî Dûrge xirê gerga va ku hêşta bajar nebûbû nebûbû bajar nebû parêzgeh te perdûkxanek tê de nedît. Ferezen eger dîrokeka gelek dirêj jî neçûne di ber vê çendê jî Her tiştekî hatiye veguhastin dema dihate gotin wek çîrok dengê kesekî ye xwe ji bavê şevbêriyê xwe pê ve derbas kirin, çîrokê da bêjî tu bi wî rengê dengbêjî dihate gotin. Mamosta tu nabînî meselen gel min hevra yanî ew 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 şi'ra yan jî ew stranê dihatin gotin hingî kevin de hindek kodê nihênî tê de hebûn. Ez dibînim tê de hebûyne bes çêdibîtin wekî dibêjin wazeh nebin ji bo her kesekî. Yanî pêdiviya kesekî jî şarezayiyek pîçek wê dîrokê jî de hebîtin dema wextê çîrokeke ez dizanim bo nimûne ez tim guhdariya stranên straneke dengbêjî dikim wî rengî ev çîroke hemiyê tê dike bes dema ku ez çîrokê nezanim ew çîroke bo min ne wekî te gotin hinde cara çar cara deh cara jî dê guhê xwe deme Heta ku ez dizanim babet çi ye, naveroka vê çîrokê çi ye. Belê. Mamosta Demhat, dihêne lay te. Straniyet yan jî el-ğînaîye bi erebî dibêjin el-ğînaîye di di helbesta kurdî de noke wekî tu dibînî wekî nivîser yan jî şair li çi ast e, li çawa ye? Helbest Ne di astê pêtivî de ez bi xwe piçekê reş bînim yanî bi lêborîn ve ne di astê pêtivî de kesî ji me li derheq nederketiye. Lê dîsan jî miletê Kurd heş helbestê kiriye û di qadê cenga de berdewam bi rêka vê helbestê ber ku berxwedanî kirîne. Me di kevin de ku li ser demê Cizîrî, Xanî, Feqîye Teyran û heta evroke dibîtin veguhastina me rengvedanek bîtin ji erozên erebî ya û berî wana jî heke em li dîroka helbesta stranê vegerên li çerxê dehê û yazdeh bo sînê vedigerêtin. Yanî ev Yanî sînî afirêderê vê ew diyê wan? Ez gelek jê derageriyam sînî Wa afirandiye? Wa afirandiye helbesta stranan li çerxê dehê û yazdê de, çerxê tariyê de. Lê helbesta stranê ev parçê diyê di Kurdistanê ez dibînim ku pitir şiyayne xwe tê de bibînin, pitir şiyayne afirandina tê de bikin. Wekî bi taybetî em bêjin Kurdistana Bakur e, Rojava ye. Li devera me jî ta radekî. Boçî yenî te Bakur û Rojava kirine nimûne? Helbestê wana gelek zindî ne. Rehendê wana helbestê wana weko me got rehendê fikrî dîsa bi emqekî kûr e. Lê helbestê me yê divêrê. Ta radekê ez çên bêjim sade û sakariyeka zêde bi xwe vedigirtiye. Emo yê wana heke em berê xwe deynê yanî du cîhanê cihek cuda ne. Yani tu dibînî li Kurdistanê ya giştî yanî parça parçê Kurdistanê her ev xesleta heye di nav şerê Kurdî de heye ye. Belê. Ewa xînaiyetê yan jî strankiyê. Kîjan mamosta Yani stran strankiyet yan jî bêjinê el xînaiyet şiir da. Yani li her çar parçê Kurdistanê jî ev xesleta heye yan jî ev wek dibêjin sîfeta heye zal e li ser şiira Kurdî. Ya zal e belê. Zanî dibîtin yanî ser vê axê. Elî Werdî pertûka xwe de ser ser mêjûya Îraqa nû behsa behsa du migirtiyên serekî diketin, Şehristanî û Bedewî. Bedewî her mijîlî şe'rê bîne. Dibîtin kartêkirina wan a li ser me jî hebîtin û di vê rengvedanê de miletê me her xwe di şe'rê de dîtiye. Şevbêrkên xwe û berxwedaniyên xwe hemî di şe'rê de dîtîne. Biya vê dî ev janrê dî Bizabit yanî ev janrê dî zî zî bi kar nayînayî. Nexêr zî bi zî bi kar nehatîne belê rast e. Ereb dibêjin dibêjin eş'ir dîwanul ereb. Diyar e dîwana Kurda jî stran bûye. Wesa diyar e belê stranên folklorî xwe berî nûke jî wê kes behsa dînê Êzidiya kir. Meselen 6000 sala berî niha piran nûke zimanê me di nava van devokên wan de hatiye parastin. Gelek devok gotîne, gelek layê û dayê gotîne, gelek stran ve stranê devokê hene. Nûke jî yanî çand û hunera kurdî geleka dewlemend e, ji dewlemendiya wê jî he vedigerêtin bo mêjûya miletê kurd û pêvegirêdana miletê kurd bi helbesta stranê ve. Xwe zimanê me jî dibîtin di vê hêlê de pitir hatibine parastin. Belê. Belê. Dîwana we ya xweş e. Ev wek dibêjin ez gelekî pê xweşhal bûm ku hûn vê xelekê mêvanê me bûn. Dema me ya bo vê beşê êkê bi dûmahîka bînerên hêja heta em û hîn û beşê duê bimînin şad û bextewar.